Ew plan hatiye darêtin ji stafê festîvala Duhok. Em pê xweş în, em kêfxweş în çunkî piraniya wê planê hatiye cêbecêkirin. Ji ber hin jî ew bernamê hatiye darêtin hevalên me, xwebexşên me şêwekî baş encam dayne. Dîsa min vit ez bêjim rast e ev ke kota roje lê Roja yekê ye bo me bo amadekarî bo gera nehê. Piştî vî saval domayî têtin me bernamekî dê heye. Ew bîro bo çon û ew pêşniyar hatîn em ê amadekariya kên ji bo hindê gera nehê xwe hazir kirin ve. Spas bo hemî ew stafên taybet ragihandinê, ew xwebexşa, sponsera, ew xelkê rojane hatiye holê nemayîşan de. Hêviya hindê ku em bişên berdewamiyê bideyne filme Vîstavalê çinkî filme Vîstaval ya hemî bajêrê ye ya hemî Kurdistanê ye. Ev rike em vê holê de me hemî hunermendên Kurd hemî hunermendên biyanî kom kirine ve lewma jî ez bawerim ev rike duwayî roj e lê Vîstaval serket. Encamdana Vîstavalê xwe serkeftin e, xwe xelat e bo me hemiya. Em spasiya mevanê xwe dikin. Hêviya hindê ku bi selametî vegerine cihê xwe. Çunkî Vîstaval bi wan kesan hunermenda, bi sînemakara, bi mîdyakara Vîstaval e. Çunkî ewan şiyan rengê wê, dengê wê bi rêkên sosyal medyayê. Rêkên dezgehê ragihandinê bigihîne hemî dinyayê.